Şopîner bawer dikin ku di serdema Serok Joe Biden de û siyaseta Amerîka derbarê Bakurê Sûriyê de bi aramî heya niha tê nasîn. Pêşketina herî giring li gorî berpirsên Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê ku ne tenê têkiliyên Amerîka bi Bakurê Sûriyê re leşkerî bûn û niha têkiliyên diplomasî jî hene. Serokê Desteya Peywendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser Ebdilkerîm Umer dibêje ku bi hatina rêveberiya nû ya Amerîkayê pêvajoyeke nû dest pê kiriye. Em derbasî pêvajoyek nû bûn. Ew hevdîtin lîqatê ku çêdibûn bi Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê jî hatin bidarxistin, çi di aliyê heyeta we ya dîplomasî de û çi ew heyeta we ya leşkerî û di riya balyozxanê we yê li Bakur Rojhilatê Sûrî yanî ew lîqat bi şiklekî fermî û bi hebûna ragihandinê bi şiklekî dewrî çêdibin û tekîd kirin ji xwe em ê li vê deverê em ê berdewam bikin ji bo muwaceha tîrorê wek koordîne di nav hêzên we yê leşkerî de û hêzên Sûriyeyê Demokratîk û gotin em ê yanî kar bikin ji bo xatirê îstiqrara mintiqê û temkîna rêveberiya xweser ji bo rêvebirina Bakur û Rojhilatê Sûrî. Li aliyekî din, siyasetmedarên Kurdên Sûriyê bawer dikin ku serpiriştiya Amerîka ji bo diyaloga navxweyî ya Kurdên Sûriyê gaveke pir erênî ye. Li gorî siyasetmedar Ekrem Hisên ku roleke meztir ji Amerîkayê tê xwestin ku fişarê bike da ku lêvegereke siyasî Kurdî ji diyaloga Kurdên Sûriyê encam bigire. Bi me siyasa Amerîka piştî hatina Joe Biden û piştî ev hevdîtinê dawî hatine kirin di orta Erdogan û Biden de û di orta Putin û Biden de hin zelalbûn tê de çêbû derbarî ve herêmê ku em tê de jiyan dikin Bakur û Rojhilatî Feratê hêdî hêdî diyar dibe doh jî dana xuya kirin û ev Wek bêjê fayl hate girêdan bi wezareta xaricî ji destê emn qewmî hat derketin wê hineka ji destnîşan bikin ji bonî ev siyaset şikere bibê û tê xuyakirin jî û bi rastî jî wê Amerîkî di vê herêmê de bimînîn demeke dirêj. Navendê lêkolînan li Bakurê Sûriyê dor siyaseta Amerîka derbarê Sûriyê û Kurdên wê de bi taybet bawer dikin ku Amerîka dixwaze herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê bike nimûneya serkeftinê ji bo Sûriya pêşerojê. Projîkî projakî wê nahê wê li gorî wê projeyê derbas bibe. Ew proje jî bêtir girêdayî bi warê aborî ve. Yanî demek aborî ji herêmê re bi hêz ke herêm bibe mentiqak cezib yanî ji ji Sûriyê gişî re wek bibe merkeza navenda aborî ya Sûriyê. Ev ji alîkî ji aliyê din de jî yanî bêtir alîkariya wê na mesela hîna te diya bi meşrûeyê DAIŞ'ê ew bêtir dewamkirina wê na bêtir alîkarî bi ser wê asayîş çimkî DAIŞ jî mesela wê demdirêj e. Ji bo wê jî ez bêjim evana giş merahilê yekê ne ji bo avakirina destûrek nuh di Sûriyê de. Li aliyekî din, şopîner bawer dikin ku astengiyên sereke pêş têkiliyên Kurdên Sûriyê bi Amerîka re hene, di serê lîsta kêşeyan de. Şerê di navbera Tirkî û Hêzên Sûriyaya Demokratîk. Li aliyekî din siyaseta nakok di navbera hikûmeta Şamê û Kurdan de û di dema dawî de zêdebûna gefên Îranê li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Ev li milekî. Li milê din, rewşa navxweyî ya Kurdên Sûrî bi xwedî kêşeyên mezin in, mîna perçebûna siyasî û têkiliyan bi PKK'ê re û her wisa têkiliyên Kurdên Sûrî bi Herêma Kurdistana Iraqê re. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo.